Kurd dibêjin berî tu bêje kew e min got niklê wê sor e. Tişkî wanî heye rast e. Yanî çawa mesela însan exlebe wextê yekî nezan divê cem yekî zane ew ê li cem wî rûnê ya şixulekî jê bêje ya gotinekê jê bêje berî ke ew bêje ew zane wê çi bêje ew yê zane ê li hember wî. Sibûyayê gotî berî ke ez bêm kew ew dibê niklê wê sor e. Demek ser zanebûnê ye. Tê ser zanebûnê. Ez we zanîm yanî ha. Belê rast e. Be ji xwe hecî gavage mêvanê min tên di do bin sisê bin her pendek ez ji wan gişa dipirsim ji wan hemûa çima ji bo her kê bi rengê xwe bêje û em bêtir yanî ev pend em bêtir temaşevanê me bêtir di mejiyê wan de bimîne ne carek du cara sê cara tê şîrovekirin her kê bi rengekî gelekî baş e. Û ne gerek e mêvan giş nerîna wan yek bi yanî. Belê. Ehmed Rustem ka tu çi dibêje? Ew wek Hecî got yanî wexta yek destpêka peyvê dike tu li hember temam min nas kir tu çi dibêje. Yanî yê xwe zane dibîne. Xwe zane dibîne û dibêje meselen serpêhatî bi evana ê serpêhatî û û xwe zane dibîne vê dibêjin li pêşiyê de. Tu kir wek vê çê mesela filan kes divê wela min li hewa hilanî. Yanî min berî berî tu tu bêji kew min got niklê wê sor. Wek lebîb yanî lebîb lebî min min li îşara ye yanî teyrê paz ji îşaretê wek dibêje fehm dik. Belê.